Merhaba zarokno, kawerin îro em Tehsîn Taha naz bikin. Tehsîn Taha di 25 gulana 1941 de li Başûrê Kurdistanê li Amediyê tê dinê. Bi alîkariya bavê xwe yê hozan Taha Mihemed perwerdeya muzîkê dibîne. Her wiha li gel Mihemed Arif Cizîrî jî perwerdeya muzîkê dibîne. Di sala 1958 de li radyoya Bexdayê yekemîn strana xwe dibêje. Di sala 1961 de di pêvajoya şoreşa Başûrê Kurdistanê de ji ber ku ji mîtîngên xwendekaran ra pêşengî kiriye, tê girtin. Piştî ku di sala 1964 de tê berdan, bê navber ew hunera xwe berdewam dike. Di muzîka Tehsîn Taha de taybetmendiya herî bingehîn pakiya wî ya di gotinê de zêdebûna hestan û bikaranîn û hunandina motîfên çandî. Hunermendê navdar Tehsîn Taha di 28 gulana sala 1995 li Hollandayê diçe ser dilovaniya xwe.